Vî kesayetiyê hêja, kesayetiyê welatparêz Mihemed Sebrî Dewid, bavê Ferhad, îro kesayetîkî navdar, piştevanekî çak û çalak ber tevgera siyasî kurdî de qonax be qonax, bê çemandin, bê rawestandin, bê dudilî, piştevaniya hemî çalakî û neşatatê tevgera siyasî kurdî bû, hestê netewî kurdî bû, mafê rewayê gelê kurd, Hemî qurbanî û hemî zehmetî xwe rojekî neçemandiye, xwe ji mewqifkî nedaye alîkî, xwe ji çi karê heyî nisbetî kurdayetiyê de pê mijûlî û mala wî vekirî wekû binemaleke welatparêz da diyarkirin hemî bi xwe û zarokên xwe û birayê xwe û malê xwe ve maleke welatparêz, maleke kurdperwer in. Îro ev kesayetî şayistî ku em te'ba xwe lê helal bikin, şayistî ku em vê xebat. Xwas xaka pîroz. Bavê Ferhad. Heta di kurdî çêkiribû. Her sal demekî de ku wê pêşangehê arasteyî miletê me dike û tê nîşandan, hestê wî kurdayetî hemî wara de derbas dikir piştevaneke çak û çalak bû xebata tevgera siyasî kurdî. Zêdetir bavê Şehîd Ferhad. Ew şehîdê di îşkenceyê de di serhildana 12 Azarê Qamişlo 2004, Xwe neceman di cer hermî waqifê dijî dewletê û heta ev dewleta Sûrî û ecîzê wê emnî hemî li ser kar bûn. Yek mewqif nedayî paş, yek gotin nedayî paş. Bîranînê xwe û piştevaniya xwe û mewqifê xwe da xuyakirin û tevgera siyasî piştevaneke çak û çalak ji mewqifê miletê Kurd û tevgera siyasî ya Kurdî hemî qonaxê wî ku em tê re derbas bûne. Destpêka şoreşa Sûrî bi tevlî refên şoreşê bû. Her wisa bi tevî tevlî Encumena Niştîmanî Kurdî roja damezrandina wê 26 ê heyva deha 2011 de bi tevlî Encumena Niştîmanî Kurdî û hemî kongreyê wê û hemî çalakiyê wê amade bû, di Encumena Xwecehî de kar dikir. Bû endamê Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî Kurdî, her wisa bû serokê Ofîsa Pakrewana di hundirê Encumenê de, cihekî wî taybet di Encumena Niştîmanî Kurdî de hebû. Berî ne demekî dûr, belkî heyvek zêdetirî heyvekî civata talî ya Encumena Niştîmanî Kurdî amade bû, hazir bû di nav refê xebatê de yek saetê dûrî helwêsta Kurdî neketiye. Xwe tenê. Ne ji bo aîla xwe ne ji zarokê xwe. Xesareke bû ji miletê Kurd tevî re. Xesareke ji bo tevgera siyasî ya Kurdî re. Xisarete bo Encumena Niştîmanî Kurdî. Û tekîd dikim ku kesayetê vî şêwazî, vî sinçî wê bimînin sax, wê bimînin estêrê geş di ezmanê kurdayetiyê de heta tawa xweş. Spasî ji hatina we re, sersaxî ji malbata wî re, saeta we xweş.